Birêz Xalid El Homsî rojnamevan ji gundewarê Helebê digel me ye. Birêz El Homsî dema te baş be. Êdî ji aliyê meydanî ve em bipirsîn gelo rewşa meydanî çawa ye? Artişa Sûriyê, grûpên girêdayê û dijberiya Sûriyê niha di astê pêşveçûnên meydanî di çi rewş de ne? Êvar baş ji ez karim bêjim ji 72 demjimêrên derbasbûyî de grûpên grûpên şerker deverên gelekî berfireh li derdora Helebê û îro jî nava Helebê jî em karin bêjin derbasî nava Helebê jî kontrol kirine. Derbasî nava Helebê bûne ji vê sibehê ve karîbûn karîbûn ez karim bêjim pişta wa hêzên rejîmê ew ew çeperê wanî kolpêşî bûn hemû jî bişkînin û derbasî nava bajarê Helebê bin ku di destê hêzên rejîma Sûriyê de bûn. Hêzên rejîma Sûriyê jî bi rastî vekişiyan ji ber ku pêşketina hêzên çekdarên opozisyonê gelekî bihêz bû, gelekî bihêz bû, hêzeke zêde ya opozisyonê derbasî sînorê Helebê bûbûye, ji ber vê yekê jî hêzên rejîmê vekişiyane wek hûn dizanin rojavayê gundewarê Helebê heta Helebê bi xwe jî. Wedîbê we çawa wek hûn dizanin Heleb Heleb cihekî gelekî giring û stratejî be stratejî ye hêzên Îranî û milîşiyatên ser bi wê ve vê vî bajarî bi kar tînin ji bo êrîşkirina ser deverên di jêrdestê opozisyona Sûriyê de hiştiye ku ev hêzên ku em min behsa wan kiriye hiştiye ku bi sedhezaran xelkê Sûriyê ji wan deveran koçberî Belê birêz Xalid kewata ji bilî artişa Sûriyê li gundewarê Helebê ên ku piştevaniyê dikin milîşatên Îranî weke tu dibêjî heye tê gotin ku Hîzbullah jî hene. Yanî em şên bêjin gelo hêzên çekdarên opozisyona Sûrî cihên stratejî girtine, cepheyê emamî şikandine, êdî rewşa meydanî niha di berjewendiya kîj hêzan de ye? Niha di vê dema ku em diaxivin grûpên çekdar karîbûn wê hêza mîlîşyatên ser bi Îranê ve li derdora Helebê û li nava Helebê jî bişkînin. Sedem ew e jî ku ji hemû kesî jî diyar û eşkere ye ku Wek hûn dizanin hêza Îranê niha lawaz bûye ji ber artêşa Îsraîlê berdewam li wan dide. Ev yek jî hemû sedem e ku bihêle derbasbûna hêzên çekdarên opozisyonê derbas bibe wekû delîve ji xwe dîtin ku hêzên Îranê li wê de lawaz bûye ji ber vê yekê karim bêjim opozisyona Sûriyê derfeteke mezin ji bo xwe dîtiye derbasî wan navçeya bûye. Niha hêza van milîşiyata bi rastî gelekî kêm bûye li nava Sûriyê. Niha grûpên çekdarên opozisyonê rûberekî berfireh di destê wê de ye. Belê birêz El-Humsî, kewata helwîstê Rûsyê çawa ye gelo di vî serûbendî de? Piştevaniya artişa Sûriyê dike di vî şerî de? Tişta ku diyar dibe ku em têbînî dikin wekû xelkê Sûriyê dema ku em şera dibînin ew şerê berê jî di navbera rejîma Sûriyê û opozisyonê de bû Rûsya bi awayekî tund derbas dibû destêwerdan dikir destewar dikir û berdewam jî topbaran dikir. Lê di vê carê de bi rastî şerê vê carê em vê yekê nabînin bi rastî. Em nabînin ku Rûsya destêwerdaneke sînordarkirî dike bi rastî. Ev yek jî cihê matmayînê ye em wekû xelkê Sûriyeyê dibîne. Em nizanin pê sedem çi ye. Dibe ku hin sedem hebin ku Rûsya dibe ku Rûsya bi şerê xwe yê Ukrayna daketibe yan jî bi xwe daketibe yan jî Sedemeke din ew e ku. Kewata Birêz Selhumsî li dawiyeke em ji vê jî bipirsîn, Wezareta Derve ya Tirkiyeyê jî nerazîbûn sebaretî van pêşveçûnên meydaniyên Helebê nîşan da. Bi li dijî rêkeftina Astana bi nav kir. Kewata halwîstê Tirkiyê di vî serûbendî de çawa ye li ser erdê? Belê, heger em behsa arasteya siyasî bikin li gel li gel li gel tişta ku li erdê çêdibe, dibêjin Rûsya û Tirkiye sala 2019 de li ser rêkeftin di navbera wan hebû devarê dervera kêmkirina şer li van navçeyan ji bo vegerandina awareyan di çarçoveya Astana de lê rejîma Sûriyê ser hişk bû bi rastî. Ev tiştana hemû cîbicî nekirin ev bendê ku di Esîtanayê de hatibû. Rejîma Sûriyê ser xwe çûbû bi rastî. Rejîma Sûriyê xwe didît ew tenê heye û ti aliyê din nîne. Di 2019 wexta ku Astana dest pê kir, rejîma Sûriyê yekser bendên vê rêkeftinê cîbicî dikir. Îranê jî piştevaniya wê dikir bi rastî. Ev yek jî hiştiye ku Rûsya Bêzar bibe, Rûsya dilgiran bibe ji vê yekê. Ez di wê bawerî de im ku Rûsya ji ber vê yekê jî niha piştevaniya rasteqîne ya rejîma Sûriyê nake. Wek hûn dizanin niha Rûsya ez dibînim ku Rûsya wê vê carê beşdariyeke xurt di piştevaniya rejîma Sûriyê de li ser erdê nake. Rojnamevan li gundewarê Helebê. Gelekî spas.